Piştî rêkeftina Rûsî, Turkî derbarî Idlibê daxuyaniyên her du aliyan derbarî navçe û babetine din jî nêzîkî hev dibin. Herî dawî jî her yek ji Rûsya û Tirkiya rojhelatê Çemê Firatê ku bi serpiriştiya Amerîkayê ye bi metirsî û kêşeya mezin li ser pêşeroja Sûriyê bi nav dikin. Di kongirekî rojnamevanî de îro li Balafirxaneya Ataturk ya Stenbolê beriya ku biçe Amerîka da ku di civînên Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî de beşdar be, Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan got ku kêşeya mezin ji bo pêşeroja Sûriyê çirava terorîst ya li Rojhelatê Firatê bi serpiriştiya hin hevpeymaniyên Tirkiyê ye, wekû amaje bi navçeyên di bin kontrola PYD'ê de. Wezîrê Derve yê Rûsyê jî Sergey Lavrov roja 21 ê vê mehê ragihandbû ku Rojhelatê Çemê Firatê metirsiya herî mezin e ya li ser yekîtiya xaka Sûriyê û ew berdewam daxwaz ji Amerîkayê dikin ku çalakiyên xwe rawestîne. Lavrov her wiha gotibû li jêr serpiriştiya Welayetên Yekgirtî yên Amerîkayê heykelên xwedî desthilateke xweser têne avakirin û tekez kir ku welatê wî beriya niha jî û berdewam daxwaz ji Amerîkayê dike ku wan çalakiyên xwe yên nerawayî rawestîne. Nêzîkbûna daxuyaniyên Rûsya û Tirkiye hevdemî wê yekê tê ku her du welatên navborî hebûn û hemahengiya xwe ya diplomatkarî li Sûriyê bihêztir kirine û ji bo Idlibê jî li hev kirine. Di beramber de li rojhelatê Çemê Firatê tevî hebûna Amerîkaya leşkerî lê ta niha tu îtîrafek navxwe yan herêmî yan navdewletî bi rêveberên PYD'ê nehatiye kirin. Amerîka bi xwe jî daxuyaniyên cuda cuda ser partî man yan derketina xwe ji Sûriyê derdixe.